Ser girtina hevkarê me pêşkêşkarê Rûdawê Omer Kalo ji aliyê îstixbarata eskerî ya hikûmeta Sûriyê ve tora medyayî ya Rûdawê daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniyê de hatiye gotin ew daxwaza azadkirina Omer Kalo dikin û radigihîne ew 25 meha heştan 2018 Dema ku bi hevjîna xwe û herdu zarokên xwe re ji bajarê xwe Kobanê ber bi bajarê Helebê ve diçin, bi armanca nûkirina pasaportên xwe di navbera Minbicê û Helebê de li ser xaleke kontrolê ya îstîxbaratên eskerî ya hikûmeta Sûriyê tê girtin. Di dema ku îstîxbaratên eskerî yên Sûriyê rê didin hevjîna wî û herdu zarokên wî ku herin, Di heman demê de jî ji wan re dibêjin, piştî em çend pirsan jê bikin em ê piştre Emer Kalo azad bikin. Lê heta niha Emer Kalo ji aliyê îstixbaratên eskerî ve li bajarê Helebê girtiye û hîn jî nehatiye berdan. Li gor gotina xizm û mirovên wî biryar e hevkarê me Emer Kalo ji bo ewlekariya eskerî ji bo Şamê bê şandin. Tora medyayî ya Rûdawê diyar dike ku Emer Kalo roleke pir diyar Di rûmala şerê li dijî DAIŞ'ê de li bajarê xwe li Kobanê hebû. Her wiha bi berdewamî bi awayekî profesyonel bûyer rûmal dikirin, ji ber vê yekê jî ew rastî guvaşên zêde hat û bi neçarî berî sê salan hate Hewlêrê û weke bêjerê nûçeyan di radyo û televîzyona Rûdawê de karê xwe bi profesyonelî dikir. Emer Kalo xwendina xwe li Kolêja Rojnamegeriyê ya Zanîngeha Şamê jî xelas kiriye. Li ser dereng ketina vê daxuyaniyê jî Tora Medyayî ya Rûdawê eşkere dike ku ew di heman roja girtina Emer Kalo de agahdar bû, lê li ser daxwaza malbata wî Rûdawê nûçeya girtina wî belav nekir. Belê, ev agahiya herî dawî di derbarê hevkarê me Omer de bû û êdî pêwîst nake li ser malperên torên civakî yên medyayê, li ser Facebookê bi taybetî li vî alî û li wî alî nûçeyên ne rast bêne belavkirin. Agahiya herî dawî di derbarê girtina Omer Kalo û rewşa wî de ev bû ku tora medyayî ya Rûdawê ev daxuyanî belav.